Tu kes nikare îrada me bişkîne, tu kes nikare berxwedaniya me jî bişkîne. Em ê heya dawî jî berxwe bidin. Çi qasî birîndarê me hebin, çi qasî şehîdê me hebin, em ê dîsa jî heya nuqtek xwîn canê me de hebin berxwe bidin. Dawî de jî berxwedan jiyan. Doz û rêka me ye û mam dihêlin neheqo Rojava axa me ye û êdî nabe bindesto Keç û xortên me ne wê bimeşîne şerê me Rojava sonda me ye û em nahêlin ji were. Em wek şervanê YPJ li vir li ber xwe didin. Di mewziyê xwe de şer dikin, hebûnan gelê Kurd biparêzin û her dewê ji bo hemû hevalên serkeftinê dixwazin. Ji were.